Niha jî berê me bi werzê zivistanê ye. Herî dawî rewşa koçberan tu bi me re parve bike kerem bike rêzdar. Rewşa koçberên Bakur û Sûriyê taybet xelkê Kurd yanî hir û koçberên Serê Kaniyê, ê Girê Spî, ê Efrînê rewşekî lawaz de jiyan dikin. We jî hanî ziman kêmbûna alîkariyên yanî aliyên saziyên mirovî de gelek kêm in. Tenê wê derfetên alîkariya rêveberiya xwe ser li we tê kirin. Yanî dihûnî em li cem biradarê me Girê Spî bîn yanî hew ji koçberin dibêjin 6 sal ne em koçber bîne ben sala hefta çadirê me newtin guhartin û eynî ê serê kaniyê jî li kampa Waşûkanî a serê kaniyê û gelek xelkê me niha dibistanên Reqa li Tebqa li Hesekê li ciyê penaberiyê ciyan dikin zehmetî gelekî ji berê pirtir ciyê di wan yanî dibistana de ne ciyê wan hir û di çadira de ne Çadirên gelekî zehmet yanî avê derbas dikin, germê nagirin, yanî her çadir bi hacetî werin dubarekirin yanî werin çêkirin ji ber ku eger baran bibin zehmetî ye. Niha alîkarî tên tê hazirkirin taybet ji bo kesên dibistan rûniştine. Dizan daxwaza xelkê vê herêma Tebqa Reqa jî dixwazin dibistanê wan vebibin, zarokê wê herin perwerdeyê xwe temam bikin. Ji ber vê jî niha hazirtîk tê kirin ew kesên koçberên di hundirî dibistana de yanî ji werê temînkirin di vê çadirê nû ve lê mixabin yanî hîn wê kesê bîtirî derdora 1000 malbetî me di kampê Tebqa de heye ev jî hacetê alîkariyê ne çadirê wan rizî ne hev sazîn mirovî lazim e alîkariyê bikin yanî hev heta çi wextî yanî ne rewşa Veger ji me re hesan dikin, me vegerînin, ti garantî nakin û ne jî li vi derê ti alîkarî jî nakin ji ber ku tenê gotinên wan û çûndin hatinên şandên wan li vi derê bî vî wateyê vî maneyê. Yanî em jî dibînin ev jî gelekî zulm û te'de ser me dibe hemû koçberên me yanî hir û dilê me ser giya dîşê li serê Kaniyê jî Girê Spî jî li Efrîn.